Ji dema ku Kurdistan di navbera her çar welatên Sûriya, Iraq, Tirkiye û Îranê de hatî parçekirin, bûye çar parçe, desthilatên her çar welatan hemî hewlên xwe bi kiryar û binpêkirin û siyasetên şofînîst dikin da ku Kurdistaniya her çar parçeyên Kurdistanê di nav de Rojavayê Kurdistanê biguherin. Di rojeke weke îro de ji sala 1974 an biryara cîbicîkirina projeya Zinara Erebî li navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rejîma Sûriyeya şofînîst ve li dijî gelê Kurd û hebûna Kurdan û guhertina demografiya deverê derket. Karesateke şofînîst bi xwe re anî û mal û milk û zeviyên Kurdan hatine desteserkirin. Bandoreke xwe ya nerînî, siyasî û civakî kir, heta niha bandora wê ya qirêj berdewam e. Projeya Zinara Erebî bi pîlaneke qirêj beriya cîbicîkirinê di sala 1964 an de di serdema Cemal Ebdulnasir, serokê di dema yekîtiya her du welatên Sûriya û Misrê de kar li ser hatibû kirin. Di sala 1970 de rejîma Be's di serdema serokê rejîma Sûriyê yê berê Hafiz el Esed, bavê serokê rejîmê yên ha Beşar el Esed dest bi sepandina desthilat û dektatoriya xwe kir. Proje û siyasetên xwe li ser tevaya Sûriyê û di nav de Rojavayê Kurdistanê sepand û bi siyaset û pîlan û manorên Esed li jêr sernavê Zinara Kesk ango El Hîzam El Exder rê bêhtir ji cibicîkirina projeya Zinara Erebî re hate vekirin û cîanîn. Cibicîkirina vê projeya necetperest, sitemkar û hovane li dijî hebûna gelê Kurd bû cihê nerazîbûna niştimanperwer û xebatkarên Kurd di bereya berevaniya Kurdî de li dijî wê projeyê û xebatkarên Kurd di Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî de ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS naskiriye li dijî wê projeyê rawestiyan, nerazîbûna xwe dane xuyanî. Di encamê de gelek ji serkirde û kadir û endamên partî wek Dihamê Mîro, sekretêrê partî di wê demê de Kenan Egîd, Mihemed Nezîr Mistefa, Emîn Şêx Gulîn, Xalid Meşayix, Mihemed Fixrî, piştre jî her yek ji Ebdela Mela Elî û Hemîd Hisên Sîno di salên 1977 an de hatine girtin û zindankirin. Wan xebatkaran nêzî pênc ta heft salan ji temenê xwe di zindanên rejîma Esed de derbas kir. Di payîza sala 1974 an de rejîma Esed dest bi cîbicîkirina projeya xwe kir. Erebên Xemar ji Reqayê veguhestine Cizîrê û li kampekê li nêzî balafirxaneya Qamişlo hatine komkirin. Pasewaniya wan hat kirin ta ku hatine bicîkirin li gundên ku ji aliyê rejîmê ve ji wan re hatibûne amadekirin. Li gund û deverên Kurdan ew prose di buhara sala 1975 an de bi dawî hat wekû yekem qonax. Piştî ku bi serpiriştiya serkirdayetiya Partiya Be'sa Sûrî, mal û xanî ji ax û kelpîçan ji wan re hatine avakirin û zeviyên Kurdan yên herî xweş û dewlemend li cotkarên Erebên Xemer dabeş kirin. Di wê demê de Erebên Xemer bi xwe jî nerazî bûn ji wê proje û veguhestinê û ji Kurdan gelekî ditirsiyan ji ber ku wan bi xwe jî dizanî sitemkariyek li Kurdan hatiye kirin. Ji aliyekî din ve jî nedixwestin dest ji mal û deverên xwe berdin. Lê rejîma Be'sa Sûrî di wê demê de bi pare û dabeşkirina xak û zeviyên dewlemend û zêrîn, avakirina malan ji wan re ew yek bi wan şêrîn kir û razî kirin. Qonaxa yekem ji cîbicîkirina wê ezmûnê di salên 1959 ta şêstî de dest pê kir ku Erebên deh gundên kevn ji parêzgahên Der'a, Swêda, Hema û Idlibê mîna gundên Erîşa, Menacîr, Ehras, Amir, Erbeîn, Umm el Xêr hatin veguhestin ji devera bi navê Hewd el Xabûr re hatî binavkirin ku li niştegeh ango dagîrgehên Qesrikê li nêzî bajarê Dirbêsiyê û Zihêriyê û Ehmediyê li Dêrikê hatin bicîkirin. Qonaxa duwem jî ji cîbicîkirina vê projeyê di salên 1974 an ta 75 an de bû ku bi dirêjahiya 275 kîlometr kûrahiya deh ta 15 kîlometran li xwe digirt. 4000 malbatên Ereb ji gundewarê Reqayê li deverên Kurdî li 335 gund û deverên Kurdî hatin bicîkirin. 150,000 kesên Ereb li ser 36 niştegeh û dagîrgehên Erebî hatin belavkirin. Li devera Dêrikê neh gund hatin tehrîbkirin. Gundê Bane Qesrê kirin Ên Xedra, Girê Vira jî navê Til Sidiq lê kirin. Her wiha Mistefawiyê û Til Elo, Hemra û Tokil û Meşûq jî. Li Qamişlo û derdora wê 12 dagîrgeh hatine avakirin, navê wan jî ev in, Menazîra, Heramon, Qehtaniyê, Umulfirsan, Tenûriyê, Hîmo, Sûra, Hatimiyê, Umulrebî, Bihêra û Cabiriyê. Her wiha dagîrgehên Erebî li Serê Kaniyê jî 15 bûn, navê wan jî ev in, Tel Tişrîn, Quneytra, Qeyrewan, Zehr el Ereb, Esediyê, Berqa,. Til el Hedada, Mtenebî, Umm el Ezam, Muthenna, Înadiye, Rawiya, Dehme û Henadî. Serbarî wê yekê jî rejîma Sûriyê navê Dêrikê kir Malikiyê, Tel Koçer ê xiste Yarûbiyê, Tirbespî kire Qehtaniyê, Çilaxa kire Cewadiyê, Girkêlegê jî kir Mehbeda û Serêkaniyê kir Rasil Eyn û Kobanê kir Eyn el Ereb. Her wiha gelek gund û deverên kurdî yên din navên wan hate tehrîbkirin. Gund û bajarên me kirin rengê xwe. Azadiya Kurdistanê bû jiyana man û nemanê. Bi dûr xistin ber û kom, birin Helebê, Şamê, Emanê, Beyrûdê, Qahîrê. Navê Dêrikê kirin El Malikiyê, Tirbe Spî kirin Qubirbêt. Serêkaniyê bû Ras El Eyn, Kobanê kirin Eyn El Ereb, Efrîn bû El Ye'rûbiyê. Em li çar hêlê welatê xwe bûn penaber, bê nasname. Koçber kirin ber û komên me. Her wiha ji wê demê ve û heta niha ji ber hin sedemên din wek raperîna duwazdehê Adara 2004 an, destpêkirina şoreşa Sûriyê sala 2011 an û gef û fişarên li ser gelê Kurd hatî kirin, destpêkirina pêla derbiderî û penaberiyê ber bi derveyî welêt ve, vekirina rê, asankirina jiyana rojane û dana derfetên kar bo erebên xumir li piraniya deverên Cizîrê bi taybet li gundewarê Qamişlo ji aliyê rejîma Sûriyê û desthilata sepandî rêveberiya PYD ve wekû jêder û raportên xwecehî û rêxistinên mirovî tekez dikin, hejmara erebên xumir bêhtir bûye, rûberê li jêr destê wan jî berfirehtir bûye. Demûsal li ser projeya cîbicîkirina zinara erebî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Hîn jî erebên xumir li ser mal û milk û zeviyên kurdan e. Hîn jî ew proje li dar e. Lê tevlî hewlên erebkirina navên gundan, bicihkirina ereban li wan deveran, gelê kurd Rojavayê Kurdistanê bi xaka xwe ve girêdaye û navê dever û gundên xwe bi navên wan yên resen û kurdî dide nasîn û bi nav dike. Viyana xwe li beramber siyaset û kiryarên rejîma Sûriyê û hewlên tunekirina kurdan ji dest nedaye û kar û xebata xwe dike ji bo dubare vegerandina mafê xwe yê netewî û mal û milk û xaka hatî desteserkirin û teerîbkirin ji dest nedaye. Hêviya wî ew e di Sûriyayeke demokrat, azad, bironî, mafê kurdan tê de parastî be, bijî. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer.